Ger ne wisa ba dê ne wiha ba. War Botan. Ji bo yekgirtina her kom an jî neteweyê şêwirîn û nîqaşên awayê yekgirtinê di destpêka xebatan de tên kirin da ku rêzikname yan jî pîvanên meşandina xebatan zelal be. Di dîrokê de gelek şoreş an jî dijbertiya şoreşan jî bi vî awayê kom bûne û gelek ji wan gihane encamê jî. Ev rêbazeke bi vê nevê ye. Ger ne wisa be hewcedariya civakê pê hebe jî li rê û rêbazên guherînê neyên zelalkirin, hêza civakê ya heyî jî bê bersiv dimîne û paşê bi demê re têk diçe. Lewra însiyatîf, platform, konferans an jî kongre û her wekî din ji bo damezrandina awayeke nû ya jiyanê girîngiyên xwe hene. Bi vê girîngiyê re kes an jî komên van karan datînin pêşiya xwe, divê li gorî vê girîngiyê tev bigerin û li gorî vê micidiyê sekin û helwestê nîşan bidin. Di dîroka Kurdistanê de jî van platformên bi vî awayî xebat û têkoşînên di dîroka me de cih bigirin dane pêşiya xwe û bedelên giranbiha dane. Ji Cemal Paşayê Kor bigire heta Xoybûnê, ji avakirina Komara Kurdistanê Qazî Mihemed bigire heta Tevgera Azadiya Kurdistanê. Her wisa gihîştina asteke azadiyê ya Başûrê Kurdistanê bi van gavan gihane îro. Carnan bi şeş kesan, carnan bi 60 kesan ev platform hatine avakirin, rêziknameyên xwe diyar kirine û li gorî van rêziknameyan dest bi kar û têkoşînê kirine. Kurdekî yan jî partiyekî li ku dibe bila bibe. Em deyndarên wan cangoriyan in ku ji bo azadiya welat giyanên xwe bexşandine. Gelek platformên hatin avakirin bi ser jî neketine. Heta gelek ji wan ji bo pêkanîna şoreşê bûne sedemên astengî yan jî derengmayînê jî. Piranî sedema bi ser neketina van pêkhateyan ji aliyên kesên di nav de hêzên dijber bên nîşandan jî di rastiya xwe de ne wisa ye. Lewra ji xwe dema hatine avakirin li hemberî dijberan hatine avakirin. Bi rastiya dijmin re rû bi rû mayîn bi vê nevê ye. Ji ber vê jî divê di serî de biryara bergiriya êrîşên dijberan bê standin. Sedemên bingehîn ên têkçûnan, nefêmkirina rastiya civaka xwe, dijminê xwe, alîgirê xwe û rewşên navneteweyî ye. Sedema herî girîng jî tenê bi gotin an jî durişman re sînordar mayîn û daneketina nav gel e. Li eywanên herî xweş û bi konfor, biryarên herî girîng û herî rast jî bê standin, dema yên biryar wergirtin nekevin nav gel û gel nedin pişt xwe, ew tenê dibe xwarina xwarinek buha li saloneke buha. Di van demên dawî de weke qad vala maye, civak bê pêşeng maye, her mehekê platformek tê avakirin û gotinên herî rast û qerase dikin. Ger mirov kesên li nav van platforma nas neke û daxuyaniya wan bixwîne, Gelek hêvîbar û têkoşer xuya dibin. Ew xalên weke armanc diyar kirine xewn û xeyalên her welatparêzî ne. Ew xalên ew qal dikin îro kîjan partî û tevger bilêv bike dê bên girtin û kuştin. Li vir pirsa çima kes dengê xwe li van nake yan jî weke tevger û partiyên din li wan nayê kirin. Tê bîra mirovan. Dîsa pirsa dê ev gotinên qerase û mezin dê çawa pêk bên berhewa dimîne. Lewra tenê axaftin tên kirin û paşê her kes diçe mala xwe rûdinên li ber klîmayên xwe. Van daxwaz û gotinên mezin, xebat û bedelên mezin divê. Mînakên cîhanê û yên li welat ev piştrast kiriye ku bêyî xebat û bedelan tiştek nayê standin. Divê piştî van gotinên mezin, endam û pêşengên van platforman bikevin her kolan û bajaran û dest bi xebatan bikin. Wê demê ne hewceye ji ti hêzên din û ne jî ji dewletê bitirsin. Dema civak bi sekin û xebatên xwe dan bawer kirin, dê piştevaniya civakê bistînin û felek bibe bavê dijberan, nikarin pişta wan deyne erdê. Ev civaka ewqas nirxên mezin dane, dê xwe li wan bike xwedan û her mal dê bibe çepereke parastina wan gotinên wan ên qerase. Ji xwe awantajeke wan a mezin jî keda 40 salan civak kemilandiye û rêxistina wê hêsantir jî kiriye. Lê na bi vê sekna xwe ya li ser doşeka hirî û li ber kaloferên germ an jî klîmayên sar kes li pey wan naçe. Serê xwe ji mezel û bernameyên medya dijîtal ranekin û neçin nav civakê, tenê dê bangê hin revok û dijberên sondxwariyên dijminayiya li Tevgera Azadiya Kurdî bikin. Qada ew herî çalak in medya dijîtal e. Kesek ji wan nahizire ku bila hebe hebe milyoneke Kurd di medyaya dijîtal de çalak bin û galegalên li wir esas digirin lê kanî bi milyonan Kurdên din? Hay ji nav kolan û bajaran tune ne. Ji xwe ji dilî û nêzîkatiya wan di nakokiyên nav wan de jî derket holê. Ew bi xwe bi hev ne bawer û ewle ne. Di demeke kurt de bi hincetên pûç qet bûn. Dikarin bêjin em nikarin ji ber civaka hatî rêxistinkirin derkevin qadan, rê nadin em herin nav malên wan. Lê ev ne hinceteke derbasdar e. Lewra ger armanceke mirov a mezin hebe û mirov xwedî angaştên mezin be û bi vê re gotinên qerase bike, divê mirov ne li benda destûra kesekî din be. Gazind karê lewazan e. Yên xwedî armanc ne gazindan, têkoşînê dikin. Lingekê vê jî li Bonna Almanyayê bi navê Sempozyûma Neteweyî hat kirin. Hewldaneke yekgirtinê ye û bi nav û naveroka xwe hêja ye jî. Tenê dixwazim vê bêjim. Micidiya wan a li hemberî netewebûnê bi qasî ya hunermendê anîn konferansê bû. Ez bawerim partiyên mezin ên kurdî jî wan baş nas dikin û hêjayê ser vê mijarê axaftinê jî nabînin. Ger ne wisa ba dê yan piştevanî yan jî dijberiya xwe ragihandibana. Jixwe dewlet bera sor radixe li ber piyên wan. Ger ne wisa bûya dê ne wiha bûya.